جبو فێرکردنا کەسێن دخوازن فێری موزیکێ ببن لێ چاند و هوەر خۆلێ موزیکێ ڤەدکن و وان فێری نۆتا و ژەنینا ئامورên موزیکێ dikin. Di heftiyê de sê rojin di doş bo zarokan û rojek ji bo mezinan. Kawakalê kesê pisporê di vî warî de ji me re behsa van xulanan kir. Em perwerdê didin zaroka, perwerdê muzîkê ji xwe alet jîhane. Ji xwe aletê ez lê dixînim jî tembûr e, beqlemeyê, dîwan saz e, piyanoyê, hemû nezariyatên meselen meqamatên harmoniyê û xwedina noteyê û ritm jî em kare bidin. Wekî din jî solfêj e, aletek nefxî heye ez lê dixînim gelekî jî. Aletê navê aletê dudûk û yan jî qirnate. Ji xwe em jî yani me dest pê kiriye zarokê me jî hene yani ana nekê wî dehekin ana hene jî ê mezin jî hene heft heştekin awana ê mezin tembûrê wan giş hene û ê biçûk jî heta ji xwe re aleta peyda bikin. Cudayî anha ke nezerî em gişî dikin yek û emelî jî em celseyê yekê bikirûdine. Yani her yek nîv saetekê çel deqeyê çel û pênc deqeyê em dersî wî yekê didim wan. Anha zarok ez ana nezeriyat gelek didim wan. Yani nezeriyat heya notê xwe hevdû vekin zabir notê bixwînin piştre ez kê aletê wan tune ez solfêj bidim wan. Solfêja deng ji bo ji bîme enû solfêj piyano cemel vê derê heye çand û nêr heye ez ê dengê wan vekim yani çawa bistirên çawa dengê xwe derxînin meqamata çawa ji hevdû bînin cuda bikin ew tişana gişî em ê sed solfêj de heye. Bîme enû solfêj alet jî ne lazim yani aleta wî deng e. Ev xulanan bê beramber e. Lêdmehê de şagird 1000 lêreyê Sûrî dide ji bo çapkirina nota û pirtûkan. Wek wan FM em li xula zarokan amade bûn û me nerîna wan girt li ser van dewranan. Arî İbrahim Xelîl. Ez hatime fêrî mûzîkê bibim û ez jî berê ewa tembûrê da min. Mehûba min jî ez tembûrê xînim him fêrî jî strana bêj bikim. Gelekî kêfa min tembûrê bir tê û bêtê jî piyano tê. Ez fêrî strana dibim û ez tembûrê dibim. Durusê em dibin hinek hene sabin û hinek jî alî ne sehlin. Mamostê me pir baş e. Mamoste kawa mamostê me yê tembûrê û mamoste Sumeyê jî êm ê stranayî. Ez dixwazim ji wan bim saet xweş û ku ne ewa nabin ez nagim vê merhelê. Ez dixwazim yani ez bibim sazbend لأنه بابي من سازبندي حزك وسترانا بر حزك وأجي بر سترانا حزكم وطنبولي أجي أس بر حزكم موهوبة من أز تجكبهم موهوبة من إنه أز أو طنبولي خينم وأز بسترم لعبة عمري من 10 سالة بيتر ما طنبور بر ما موزيك بر مدرسة موزيكي بر لأنه قالك يخوشوا على تما كشتكي جيب سترانا حزكين وصاروا كيما كشتكي سترانا حزكيش بوري أسخوازم بعد سترانا ادخواتم بما مستكسر چند هنر چند هنر اوی بردوام به بفکرنا وان خولانان جبو بلافکرنا چندا موزیکی. آریانا محمد علی وان FM سریکانی.